şef pelam peyameke girink hat weşandin hem jî hêla hikûmeta Demkî Şamê ve hem jî ji aliyê Mazlûm Abdî ve ku hêzên xwe ji Rojhilata Helebê vekişand hesê de hûn ça dibînin van geşedanan. Serî de em êrişê dorpêşkirina taxê Kurda nav Helebê de ew konkûjiyek dest pê kir wek ceribandina ka pogrom bû. Em vê hêrişê vê siyasetê bi tundî şermezar dikin. Ev siyasete tenê siyasetê heteşê nebû. Piştgirî wî hebûn. Zaten Wezîrê Karê Derve Tirkiye bi eşkere got em mecbûrman me wek projek da berxwe me pêvajo dest pê kir. Pêvajo çi bû? Pêvajo dorpêşkirina taxê Kurda û wek em bên valakirin û em bên hêriş bû. Daha bi seda însan qetibû bi hezara însan mala xwe derket. Ew çareserin ne? Em serî de wî şermezar dikin. Di duyê wî mesela Rojavayê Firat nine. Yan Rojhilata Firat nine. Mesela Türkiye hişmendiye Türkiye siyasetê di kok da li Sûriye em bên statiya Kurdan naxasine. Mesele ev e. Îro Rojavayê Firat, sive Rojhilatê Firat zaten dibêjin. Demek ki çavak evi kadiye Halep kadiye gotin ki Anadolu Ajansı manşet avetin got Deir Hafir. Deir Hafir girin bu şuma giringe ve kembir de livedere şey baraj henin jubu ve gele giringe o Rojavaz o Rojhilas livedere ava hadisinin ev le peymane ki paşi peymane ki heze sedege livedere vekşiyan belki başkirin ambayı nizanın vekşandın problemli ne le emdizanı ki iroşun dazi çavê heteşê o devleta Türkiye li ser Rojhilata Kurdistanê bagemel devletê Türkiye re. Bi zor û zordetî qetişê çareser nebû. Ev ses sal e tundî ne wisa zordesî qatiyam mesela Kurd qedan na mezin kir. Gor sed 1921 28 mesela Kürt li Türkiye îro biçûk bû an mezin bû. Demek ki zor desî qatiyam çareserin ne? Biryara Serok Komarê Sûriye muvaqqat Ahmet Şarazî ev ne rast e? Ev aklî wî zînine aklî Türkiye em eşkere bêjin. Yani li Türkiye çi tê ceribandin zanî li razî wayî kiriye wek biryarname mesela çareserkirina Kurdan li Sûriye em bên dersê hilbijartî yan hemvelatî bi biryarname nawe. Gerek destûra bingehê bêguhartin hebûna milletê Kurd û milletê din baweriyê din di destûra bingehê de bên qebûl kir. Zimanê Kurdî bûye zimanê fermî û wek em bên zimanê perwerdê.